Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û zêde ezîz. Evroke heştî heyva du e sala 2023. Min divêt careka dî jî bême xizmeta heweyên hêja û ji bo aşkerakirina çend gotin û bersivdan ji bo gotinên Fazil Mîranî wek sekretêrê partî û Nêçîrvan Barzanî wek cêgirê Partî Demokratî ne Kurdistanê. Ku çunkî ew hemî şêwazekê jiyanê ne bi dizî û talanî bes ne Kurdistanî ne. Lewma jî ez dibêjim ne Kurdistanî. Çunkî partî ne partî ye, ne demokratî ye û ne Kurdistanî ye. Xwîşk û birayên ezîz, di gotineka xwe de Fazil Mîranî dibêjîtin, Eger em hilbijartina nekeyn, li dervey herêmê anku li nav mehfelên nêvnetewî em dê bêsim'et bîn. Ey hewar! Fazil Mîranî behsê sim'etê diket. Bêsim'ettirîn kes Li nav her çar parçên Kurdistanê Fazil Mîranî ye û ji nîv Fazil Mîranî behsê sim'eta Kurda dike. Ka bila te piçekê sim'et hebît Fazil Mîranî paşî behsê sim'eta Kurda bike. Tu ne niwênerê Kurda yî. Tu ne tu ne berdevkê Kurda yî. Tu ne Berpirsî bi xelkê Kurdistanê heta tu behsê sim'eta Kurdistanê bikey. Mirovên bêsim'et ew in ev ên wekî te. Tu mirovekî bêsim'et î lewma tu behsê sim'etê dikey. Ji ber vê çendê jî bi rastî ev axiftina henê demê Fazil Mîranî diketin ev gotinêt henê gotinêt Mesûd Barzanî ne divêt Mesûd Barzanî wek serokê hizbê bêt van gotina biket. Bes çunkî Mesûd Barzanî hêşta ew kulma masonîzmê li ser referandomê li nav çavêt Mesûd Barzanî day. Mesûd Barzanî heta vê gavê jî şerm diket bête ser televizyona yek gotin jî biket. Eger bêt jî serê wî yê şor e û hîç gotinek jî jê naêt û her gotineka diket jî ew hest û hizr û bîr û şiyan û wireya berê nax û derûnê Mesûd Barzanî de nemaye. Çunkî xiyanet me kir, çunkî berdewam xiyanetê li me diket, çunkî em ê di birsî kirîn, çunkî em ê di bêmûçe kirîn, çunkî çend parê Kurdistanê hemiyê di bin serdavê Mesûd Barzaniyê diz û xaîn û talançî ve. Şnîka Fazil Mîraniyekê bêsum'et bêt behsê sum'eta Kurdistanê bike bi rastî jî cihê keniyê ye. Mirovekî bi sum'et divêtin behsê sum'eta Kurda bike ne Fazil Mîranî. Çunkî keş Fazil Mîranî bêsum'ettir nîne. Ev xedr û xiyanet û planên Fazil Mîranî ji bo mala Barzan danayîn para pitirî vê xiyaneta li miletê Kurd tête kirin li ser destê binemala Barzanî bi planên Fazil Mîraniyê bêsum'et e. Fazil Mîranî mirovekî bêsum'et e, behsê sum'eta Kurda diket. Dibêt heker em hilbijartina nekeyn dê li dervey welatî bêsum'et bî. Tu bi xwe mirovekî bêsum'et î. Belê li dervey welatî guhê te û serokê te kêşan aha wisa girtin. Gotê were dê tu hilbijartina key û li ser difna te û li ser difna serokê te û tu dê bêsum'ettir lê ey û roja tu Denga neînî û bibe opozisyoneka pîs û lawaz, hingê tu dê bêsim'etiya xwe hemî dibû bi xelkî û miletî hemiyê aşkera bî. Tu car behsê sim'etê neke, hisaba kîvî doskî bike, hisaba çalakvanên Kurdistanê bike, her berpirsekê ezmanê xwe dirêj ket, divêtin hisêb û hizra çalakvanên Badîna bike ji derveyê welatî. Wellahî dê ku dê hewe Şamê derêxîn. Wellahî, wellahî dê kerameta hewe li erdî deyn. Çunkî hîn bêkeramet in. Wellahî hîn bêxîret in. Wellahî hîn xaîn in, hîn çetê dijminan e. Wellah. Gotineka dî ya Nêçîrvan Barzanî dibêjîtin, Eger em pêşmergeyê Kurdistanê nekeyne êk, em bi hêz nakevîn. Bi rastî eyb e êkê wekî Nêçîrvan Barzanî navê serok li ser bît. Bi rastî şerm e endazyarê dizî û gendelî û xiyanetê û talankirinê evroke serokê herêmê bît, lewma halê serokî, hel û halê herêma Kurdistanê ev e. Bi rastî jî yanî baş e nêçîrvanê yê yê diz û gendel ma te û mamêt xwe û pismamêt xwe û ma hem û û û û van diz û talançiya bi celaliyên xaîn û caşên 66ê ve nedizanî ku ev e serê 32 salan e diviya hewe Hêza Pêşmergeyê kir ba êk da evro em dewlet bayne, da evro em xudanê Şingar û Kerkûkê bayne, hey emrê te nemayo, hey Xwedê te bikujîtin, welew welew emrê te yê kêm boy bi destê milet û hîn hemî digehne sizayê milet, wellahî sîn dixwim, wellahî sîn dixwim, wellahî sîn dixwim, dê hewe hemiya înîne pişt şifşa û dê hewe hemiya înîne dadgeha gel û hîn hemî dêgehne sizayê gel, çunkî hewe gel bêrêz kir gel. Gel pîroz e gel. Hîn qîmeta gel nizanin. Gel yanî xwîna me, yanî şehîdêt me, yanî axa me, yanî alayê me, yanî şeref û namîsa me. Welew hewe çi qiyem û mebde û şeref û exlaq û namîs û rewşt nînin, lewma jî hîn ev bêqîmete ne. Dîsa jî gotineka dî ya Vî xaînî, vî dizî, endazyarê dizên Kurdistanê. Dibêjîtin di ayîndekê nêzîk de an jî li demekê nêzîk de metirsiyên mezin yê li ser Herêma Kurdistanê heye. Ev e, ev e bi xwe radigehînît ku îtîraf pê diket ku partî û binemala Barzan namînin. Boçî? Çimkî ew xwe îtîrafê diketin binemala Barzanî û Talebanî namînin û eger neman ew dê metirsiyê êxine ser jiyana me. Metirsî ne li ser Herêma Kurdistanê ye xwîşk û birayên ezîz. Metirsiya li ser Cot binemala, metirsiya li ser binemala Barzanî û Talebaniyên diz û xaîn, metirsiya li ser van her du grûpên mafyayî û terorîstî metirsî ne li ser miletê Kurd e. Em naêne xapandin û em nahêlîn miletê me jî bête xapandin. Bi şev û roj a ev kaxez û qeleme yê şol dikin. Bi şev û roj em ê di nav rêkxirawê di nêvnetewî de û yê di Elmanî de û yê dinyayê dibînîn û şev û roj em ê dizî û xiyanet û gendeliya hewe nîşa vî xelkî dideyn. Hemî jî lê piştevanê me ne. Hemî jî dibêjin ev e namînin. Hemî jî dibêjin ev hilbijartina têtin divêtin xelkê Herêma Kurdistanê pêk ve biçite ser sindoqa dengdanê. Yek gotin dêkem dê babetê xwe bi dîmahê bikînim. Hilbijartin dê êne kirin xwîşk û birayên ezîz. Hilbijartin dê êne kirin ji heyva 9 bo 11 ya ev sal e. Li ser difna binemalên xaînên Barzanî û Talebanî. Lê hîvî û umêdit min ji xelkê min ew in hej vê gavê xwe amade ken biçine ser sindoqa dengdanê. Ew kesê bêjît min bawerî nîne û er dê eve derkevin, kes wî pitir xizmeta binemala Barzanî û Talebanî naketin. Ew kesekê neçîte ser sindoqa dengdanê û dengê xwe li dijî Partî û Yekêtî nedet, ew xizmetkarê binemala Barzanî û Talebanî ye, çunkî ew baştirîn xizmet Ji bo van cot binemalên diz û xaîn û çepel dikin. Gotina min ya dîmahîkê ji bo hewe, guhdariya axayên xaîn nekin. Guhdariya melayên yên yên xaîn nekin ew ê mînbera Xwedê û pêxembera û Quranê firotî ji bo çar filsa ji bo binemala Barzanî û Talebanî bêdeng in. Es-sakitu anil heq şeytanun exres ya mela wellahî evroke 90% Melayên Kurdistanê şeytanun exres in. Şeytanun exres in hîn. Çunkî hîn bêdeng in. Ev zilm û zordariya li ser vî miletê yê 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 reben hîn ser vê zilm û zordariyê bêdeng in. Xwedê û pêxembera ho negotiye, Quranê jî ho negotiye. Di her sê dînê esmanî de dibêjîtin naçê bî tu li ser zilm û zordariyê yê bêdeng bî. Lewma jî divêtin em guhdariya melayên xaîn nekeyn. Dema melayekî partî di melayekî û kurê axayekî kandîd ke divê tu dengê xwe nedeye va her du kêm mirova van xaîna van caşa van xizmetkarên dujminê te. Dujminê te ne tirk û ereb û faris in evro. Ew di axa me dagîr kiriye, ew dijminên dîrokê ne. Lê dijminê di navxweyî evro ke bo me giring in. Divê em xwe di navxweyiya xwe de azad keyn, paşî em berev Kurdistana mezin biçîn. Evro dijminên miletê Kurd li başûrê Kurdistanê Partî û Yekêtî ne, binemala xaîna Barzanî ne, binemala xaîna Talebanî ne. Evan gotinêt min mêşkê xwe de helgirin, evan gotinêt min di hest û hizr û bîrê xwe de wergirin, evan gotinêt min ji bîr neken heta roja hilbijartinê, heta roja ev du binemalên mafyayî nemînin, a hosa dêt ev qelemê min yê tîşt nav çavêt Mesûd Barzaniyê diz û xayîn vebît, nav çavêt eyalê Celal Talebaniyê gor be gor dabîtin. Silav û rêzêt min ê teyn, dîsa jî dibêjime heweyên hêja. Xwîşk û birayên ezîz, kenalê min yê youtubey subscribe biken, îştîrak biken, like û comment biken. Em hemî bimînîne di bin sîbera Yezdanê dilovan ve. Serkeftin geleka nêzîk boyî.